Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ila yevmiddin. Hemd ji Rebbê alemê re bên, selat û selam li ser Pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa zikrê Xuda bikin. Wexta miho zikrê Xuda bikê, dilê miho rehet dibê, dilê miho keyfxweş dibê. Zikir bihara dila ya, zikir dermanê dila ya, zikir bîranîna Xuda ya, zikir Ebdîtiya miho didê nîşandan ku miho ebd e ji Rebbê alemê re, em ê behsa zikrê Xuda bikin. Xuda Azze we Celle di Qur'ana Kerîm de di derheqê Mu'minê ku xweyê îdrakê na xwediyê aqil de na mu'minê zane de wiha dibêjî, Bismillahirrahmanirrahîm Ellezîne yezkurûnallaha qiyamen we qu'ûden we ala cunûbihim we yetefekkerûne fî xelqissemawatî wel ard. Ewanê wekû zikrê Xuda dikin wextê şipiyana, wextê rûniştîna, wextê li ser kêlekê agêrkirîna û tefekur dikin di çêkirina erd û asîmana de. Yanî ji vê ayetê tê fêhmê wextê miho rabûyî jî bê miho zikrê Xuda bikê, miho rûniştî jî bê miho zikrê Xuda bikê, miho li ser kêlekê jî bê miho zikrê Xuda bikê. Yanî di her halê xwe de, her wextî, her zemanî miho zikrê Xuda bikê. Xuda Azze we Celle dibêje, Fezkurûnî ezkurkum, Xuda dibêje min li bîra xwe bênin, zikrê min bikin, ez jê we li bîra xwe ênim, ez ê rehmê li we bikim, ez ê merhemetê li we bikim, ez ê riziq bidime we, ez ê sihetê bidime we, ez ê xweşiyê bidime we. Weşkurû lî wela tekfurûn, Şukurê min bikin, evan ni'metê ku min li we kirin, evan qenciyê ku min dane we, şukurê wa ni'meta bikin, wa ni'meta li bîra xwe bênin, wela tekfurûn, înkarê nekin, wa ni'meta înkar nekin, bêemriya Xuda nekin. Gelê misilmana dîsê Xuda Azze we Celle dibêjê, Ela bi zikrillahî tetmeinnul qulûb, Bi zikrê Xuda qelb rihetê dibînin, qelb huzûrê dibînê, qelb xweşiyê dibînin. Yanî însan madî olarek çiqa îmkanê wa hebin wextê ku dilê wa nerehet bê ti menfîetê ji wê madiyetê nabînin. Ema wextê ku dilê miho î rehet bê miho dikevê xweşiyê de, huzûra miho heya. Ji ber wê yekê dibê filan kes dilê wî nerehet e. Yanî çiqa qenciyê wî hebin jî madî olarek î zengîn jî bê ku dilê wî nerehet bê ti faydê ji wê zengînbûna xwe nabînî. Ji ber wê yekê Xuda Eze we Celle dibêjê zikrê min bikin, bi zikrê Xuda qelb di huzûrê dibînin, qelb rehet dibin. Gelî misilmana, Pêxember aleyhî selatu we selam wiha dua dikir, digot, Allahumma e'innî ala zikrîke we şukrîke we husnî îbadetîke. Digot, Ya Rabbî, te alîkariya min bike ku ez zikrê te bikim, te alîkariya min bike li ser ku ez şukrê te bikim. Te alîkariya min bike ku ez ji te re xweşik îbadet bikim. Em jî dibêjin Ya Rabbî te alîkariya me bike ku em xweşik zikrê te bikin, em xweşik şukrê te bikin, em xweşik ji te re îbadet bikin Ya Rabbî. Gelî misilmana en zikrê mezin jî limêja, gerek miho dev ji limêja xwe neberdê, miho guhdarê limêja xwe jî bê. Başqe zikrê dî hene, mesela gelek cara em dibêjin di hedîsa de derbas dibê efdelu zikrî la îlahe îllallah. En zikrê bi xêr gotina La îlahe îllallah e. Mana wê nînin ti îlah ji xeynî Xuda pê ve. Ti kesê miho ji wa re îbadet bike ku ew layiqî îbadet bin tune ne ji xeynî Allah pê ve. Sureklî miho vî zikrî bêjê bê La îlahe îllallah. Miho bêje Subhanallahî we bîhemdihî Subhanallahil Azîm. Mana wê çi ya? Paqijbûniya ji temamê kêmayiya ji Xuda re bê. Xuda Azze we Celle ji temamê kêmayiya î paqij a. Hemd ji Xuda re bin. Subhanallahil Azîm. Subhan ji wî Xudayê ku mezin e di zatê xwe de, di sîfetê xwe de. Ev ev zikir jî derheqê wê de Pêxember aleyhîsselam gotiya, Di xeberdanin, gotina wa sivika, Xuda je zehf jê his dike û di mîzênê de jî xêra wa zehf a. Subhanallahî we bîhemdihî Subhanallahil azîm Miho dewamlî van zikra bike. Miho bêje La hewla we la quwwete îlla bîllahil alîyyil azîm. Gotina La hewla we la quwwete îlla bîllahil alîyyil azîm Pêxember aleyhîsselam gotiya, Xizînekik ji xizînê cennetê ye, wilqasî xêra wê zehf e. Gelî misilmana, Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê ku diçû malê Bismillahirrahmanirrahîm digot, wextê ji mal derdiket Bismillahirrahmanirrahîm digot, wextê ku miho li heywana xwe siwar bê Bismillahirrahmanirrahîm miho bêjê, wextê miho xwarin bixwê miho Bismillahirrahmanirrahîm bêjê, Wextê ku xwarina miho xilas bû miho bêje Elhemdulîllah çunku Pêxember aleyhîsselam evan zikra dikirin. Wextê ku Pêxember heywana xwe siwar bû Bismillah digot, wextê diçû malê Bismillah digot, wextê ji mal derdiket Bismillah digot, xwarin dixwar Bismillah digot, xwarina xwe xilas dikir hemdê Xuda dikir. Gelê misilman e wextê Pêxember aleyhîsselam berî ku razê Bismillah digot, piştî ku ji xew şiyar dibû Bismillahirrahmanirrahîm digot. Dewamlî miho zikrê Xuda bikê. Wextê miho zikrê Xuda bikê qelbê miho rihet dibê, qelbê miho huzûrê dibêjê dibînê. Zikrê Xuda yanî bîranîna Xuda ye. Miho Xuda tênê bîra xwe. Hinek kelîma miho bi zimanê xwe dibêjê ama hereketê miho, xeberdanê miho, tefekura miho gerek ji bona razîbûna Xuda bê. Zikrê Xuda ew e. Pêxember aleyhî selatu we selam di derheqê însanê ku zikrê Xuda dikin û însanê ku zikrê Xuda nakin wiha gotiya, Meselu lezî yezkuru rabbehu wellezî la yezkuru meselul heyyî wel meyyîtî. Ewan însanê ku zikrê Xuda dikin û ewan însanê ku zikrê Xuda nakin, mesela wa weka mesela însanê sax û însanê mirî ne. Însanekî sax bê û însanekî mirî bê bê çiqas di ara wa de ferq heya? Însanê ku zikrê Xuda dike û yê ku zikrê Xuda nake di ara wa de wilqasî ferq heye. Êdî gelî misilmana em dewamlî zikrê Xuda bikin. Zikir me got mane bîranîna Xuda ya û hinek kelîmê belî miho bêjê, fikrê miho û gotinê miho, hereketê miho ji bona razîbûna Xuda bin, jê re tê gotin. Zikir. Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku zehf zikrê Xuda dikin. Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku şikurê Xuda dikin. Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku ji Xuda re xweşik îbadet dikin. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.